من نهال belge filmekî binavê li Kurdistanê şev û mij temaşe kir. Derhêner Şîlan Sadî ye. Berê em xala belgefîlmê bikin, em herin sala 2014 Wê salê Daişê êrişê Kurdên Êzîdî êrişê Şengalê kir. Di wê êrişê de bi hezaran Kurdên me yên Şengalê hatin kuştin. Bi 10,000 koçber bûn, her yek bi cihekî ve pekiyan. Hinek ji wan hatin Bakur û hatin Amedê. Li Amedê hem şaredarî hem jî saziyên sivîl xwedî li wan derketin. Li Yenîşehîra Amedê kampek binavê Fîdanlık kampı vekirin. Aras ew der ne kamp bû, parkek bû, cihê seyranê bû lê piştî vê bûyerê ew der veguhartin û kirin kamp. Nêzî 1000 konî li wê danîn û Kurdên me yên koçber, Kurdên Ezidiyê ku hatibûn Amedê ew der bi cih kirin, şaredarîn me, sazên me sivîl xwedî lê derketin. Belgefîlm jî çîroka vê li vê derê dest pê dike. Derhêner Şîlan Sadî Kurdekî ji Rojhilat e. Dixwaze li gel wan atölyeyekî saz bike, bi atölyeyê hem kêfa wan bîne cih, kêfa zarokan bîne cih û di dawî de jî belgefîlmekî saz bike. 2015 de tê wê kampê bu wan re atölyeyê saz dike, wan zarokan hînê kişandina film, fotoğraf dike û kamera jî dide wan. Paşê ve digere, diçe bajarê xwe diçe Mehabadê Şîlan Sadî. Dûre çi dibe? Li Bakur tevlihevî çê dibin, şaredar têne girtin, mebûs têne girtin û Wezaretê Karê Hundirê Tirkiyeyê kayyûman dişîne ser şaredariyên Kurdan. Piştî ku kayyûm tên ser kar, kampa Fîdanlık digire, Kurdên Êzîdî dişîne kampa Afadê ku girêdayî dewletê ye. Em niha ji derhêner Şîlan Sadî guhdarî bikin. Ew dibêje ez çûm wê derê têkiliya min wana gelek kurt bû. Li gel heft keçikan atölyeyê saz dike. Dibêje wisa têkiliyekî me çêbû ku ez bi wana dikeniyam, ez bi wana digiriyam, ez dibûm hevparê hemû hestên wan. û gotinê tîne ser meseleya kayyûmê. Dibêje dema ew li kampa Fîdanlık bûn, li Yenîşehîra Amedê bûn, pir hindik zikê wan têr bû, xwe di ewlehiyê de hîs dikirin, lê dema kayyûm hat û ew şandin kampa Afadê, gelek caran birçî jî diman û xwe di ewlehiyê de hîs nedikirin jî. Ji ber ku di wê kampê de Ereb jî hebûn, nav wan de jî xerecir çêdibû. Derhêner Şîlan Sadî her demê bi wana têkiliya xwe dewam dike. Dema ew keçik û malbatê wan ji kampan derdikevin, hinek diçin Almanyayê, hinek diçin Kanadayê, hinek diçin Hollandayê jî dîsa têkiliya xwe bi wana dewam dike. Ji 2015 heta 2019 her bi riyayê dewam dike û belgefîlma ku anha di dokumenterîstê de hat nîşandayîn ser vê yekê kişandiye.